Selam aleykum ji we re. Sahabe ka û çawa ne? Neolitik. Kiş. Ağê Mehmedî. Oo Mehmet. Wer abi ev jî hêlî nas digeriya. Parê vî hêliyê kewa digeriya. Çêrkewa hecî bera keroş katdan. Merheba serçava abê hûn bixêr hatin serçava re. Çavê te nêş. Kam karin te nas bikin? Berê abê. Abê navê me Mehmet Demir e. Ez muxtarê vî gundî me. Gundê Yesdê jêr dibê gundê Omeriya. Navê kalkê me Elî, navê bavê min Silêman e. Em vî gundî jiyan dikin ya şama me xweş e em memnûn in. Kultura xwe hîn dewam dikin. Yani hiç me xwe xera nekiriye. Em çawa ji kal û bava de wilo jiyan dikin li vî gundî dîsa em eynî vî karî jiyan dikin. Em alîkariya hev dikin. Wadê mirov kar dike bilê kişî însanê me însanê mezin e. Wadê ku em layiq bin dibê dewam ne layiq bin dibê bisekin. Yani ew urf adetê me hîn dewam dike. Gundê me xweş e. Em alîkariya hev dikin. Yani gundê me xweş e em jê memnûn in. Kem di sê bavikin ji kem di mesela jêr dibê em ji dêr dibê Hemed ko Eyş ko Elî ko wilo yê. Îca niha tabî derketine metrepola ame bûnî îşî însanî. Em jî belli li şexs in vir biharê tên vê de gundiyê me. Cenazeyê xwe yê diden yetmişe li kû de vefat dike em tînin gundê xwe. Em li vir defîna wan dikin. Yani yaşama me vî şiklî derbas dibe. Muxtar gundiyê we ê derketine ji derve li ku ku henin? Genel hemil Adana ne, hemil Adana. Hemil Adana ne hemî iş adamî narince yani û xirdavat üzeri û yapay çiçek Çînde. Ev her sî ji gundê me tê pirsîn. Em karê wan ev e. Li Stenbolê, Îzmîrê, li Edenê wan, Mêrsînê wan hene? Mêrsînê belê li şexsên malbatên me hene. Pisma min min werin wekî di genel hemil Adana. Li Qiziltepe pir in hûn? Na, li Qiziltepe em gundî tune ne, hîç tune. Em hemil Adana. Li derdorê gund ma şehî ilçê Mêrdîn hûn tune ne? Hîç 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 dîrek men hemil Adana ne. Ê li Ewropa? Li Ewropa ne mesela lawkî min li Ewropayê mesela biraziyê min li Ewropa ne. Li kîjan ülkan in? Li Almanya ne. Almanya. Almanya. E baş e. E muxtarım li gund cê mero lê bigere. Cê mero herê camiya we çend salê wê camiya we kevnê nuh. E bi xwedê camiya me hemû mesela çik vir vî gundî hebe hemû bi jiyana vî miletî çêbûyî. Yani tu alîkariya dewletê nebûyî bi xwe bi xwe jiyan kirine. Ver abi, ver. Berê cîtê tu nebû. Ciyê golê mêj dikirin qelebalix bû berê. Berê qelebalix bû, gund tije bû. Avê delalkir cihê însan me vefat bikin, ew cihê şuştina wan e. Ew cihê şuştina wan e, mir wan dişon. Vê de kêm heke pîrek bi pîrek dişon, zilam bi zilam û mela alîkariya bikin. Wir jî lawa bê me ne. Ha vir jî cihê dejmêjê ye. Cihê ku em lê dejmêja xwe dikin. Bela. Camiya we a kevn e? Pir kevn e, pir. Dîroka wê çend e? Dîroka wê bin sedsalê, ne bin sedsalê re ye. Eskî yapî tabî me eskî yapî me me derî sonradan ev fayans mayans van tiştê wilo. Ê koka xwe camî yoxsa berê dêr mêr bû? Na na ji koka xwe camî. Koka xwe camî. Tabî miletê me çêkin yanî sedsal berê bavê me me xwedê ji jor daketine ji wî gundê ser me re daketine jê re dibêjin Dolkê ji wir ya vir avekirine. Berê berê a ev aşikî tenê yî demek ev tenê yî sonradan yanî cemaet pir dibe wê jî li ber ek dike. Wê jî li ber ek dike. Baş e muxtarem. Hevalê delal ev bîra me yanî wek kanîkê yê. Ji ber ku berê gundê me li serê wî berê li serê wê panavê bû. Tedî me goya axalix sîteminden dolayî hemil serê tahta serê panava ave dikirin. Ji ber ku dijminayê hebû. Îca ev av li vir dîtibûn daketine vê avê. Îca demek ev bîra me tarîxî ye. Dewar dikevênê, heywan dikevênê, însan dikevênê tu car me zerar jê nediye. Bes demekî vê de zemanan her avê ji mercê bikişîn. Ev biku avê bikişîn. Her go her go demekî her go ax ji vir ditê Sirag lê pêçane. Ergo av lê tê sirag lê pêçane. İca wilo eyana tim standart tu carê ava wê kêm nabe. Kanî demekî. Kanî berê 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 30 sal berê me masî girtine mesela ji wê de a dünya virre. Mesela berê selebet vir hey virre. Bin wir hat wir derdiket dibû wek çem. Yani masî me digirtin. Standart tim û daim aynî seviyede yî. Ava wê jî xweş e. Tu mezrara xwe jê nediyî. Çele germ havîne hênik. Eh, aynen wilo. Texmînî çend salê vê bîrê yî? Sed sal. Ev bîr sed sal, ev çiya zane sed sal. Ji ber ku gund daketî vir sed sal, belkî zêdetir jî ya. Erê. Eh, em tam nizanin ne. Belkî çem av diçû ser çem jî ji vir. Aynen min e ca. Çawa di vir wek seleba kemtir kevin durê wê cana zarok kevin insan Erê, temiz dikin. Îca wek selebakê heye heta wilo balamişî vir bûyî li wir derdiket ba wê kopriyê. Ew wir dibû kanî. Birleşmiş. Durê wê temiz kir. Ji aliyê wê de divê ava zêde tê. Ji aliyê vir digot tê du canî wek du çavî. Du kanî. Ava vê yanî zeyîf e. Du kanî. Ê ketî hundirê wê. Ketî hundirê temiz kiriye. Em karin te nas bikin amca? Ez bi Amed im. Amed Qoliman. Navê bav mav kalkê te? Süleyman Qoliman. Süleyman Qoliman. Tu ji wî gundî yî? Navê gundê we çi ye? Yestê. Yestê gundê ku ye? Yestê gundê Umeriyayê. Umeriyayê. Balî Masertê. Balî Masertê. Ê em karin tu ji mer qala gund bike gund çawa ye û ji bo çi li gund in? Vallahi naka şahsi olarak ez keyfi olarak keyfam ji gund tê ez hatim û bêna xwe derxim. Mesela çawa miletê me dirî yayla ji xwe re tê Edenê. Ez ji bo wilo hatim. Hûn li Edenê nin? Em li Edenê rû. Baş e. Tu ji gundê xwe hez dikî zate? Ji kêfa me nehatin ez nedatim. Doğru. Ê tu zû diz derketî ji gund. Ev sal maş aşağı yukarı 50 sal çêbû. Maşallah. Qesê ku min jin aniye. Tu derketî. Ara sere dem. Abi belava xwe bise abi belava xwe nefs. Ê ser gund dîroka wê, qerfê wê, enekê wê tu kar ji me tişkî bêjî? Tişkî bê aqilê te. Vallahi işte kêfa me ji gund tê em tên bêna xwe de. Meselê te yî çûkanî nav bavê te de, nav birê te de, hûn ketin dizyakê, we henekê kir, we çi bezik çi. Ez ji keşka pê xwe sal te berez bû. Em zemana res em berez bû. Berê gundî hemû çûn berezê xwe. Îca Bêj bêj. Keşka pê min got radza em berez bin siya dara bû. Got radza min gulîkê vedirşand. Erê. Porê gulîkê vedirşand. Û got ez radzam gumrikê min vedirşand. Neyse em ji hev xeyidîn. Em ji em ji hev xeyidîn. Ez çûm nav rezê xwe ew jî çû nav rezê xwe. Hem bêj. Îca em ji hev xeyidîn. Ez çûm nav rezê xwe remekê bavê min jî nav rez mextî danî nav xeska. Min hinek teal xwarin bes ya têk razam. Welber têk razam keşka pêm tê malê. Ez jî ji xew rabûm. Ez ji xew rabûm çavê xwe vekir ku ezman je seyrikin. Zar û mama ez wek bila demeke. Û ez rêya newalê er bên û eyal pêşiya min e. Ez rêya panavê ji bên pîrevok hene. Ez nema zanim. Wala min dî ya min demek dimenem ku min bû şer. Ban min kir wav heme, wav heme. Ya dê lama tu dixewr çûbû. Ya forsa min çêbû. Min got ne ya dê wala ez dixewr neçûm ji qazî bim. Min got dercemî çûbûn mehsertê, min got çi heya derbas bin. Wala wilo. Ê baş e. Me te nas kem ke xweş bûn. Tikî tu ji me re bêje heye. Şikokîn tu ji me re bêje heye. Ev şemûs heye. Yani zamanê axetiyê berê. Merê digot Hesênê Cemîlo İleri gelen mesela apê min bû, babê wî bû, apê herkes lê derê gund Ervanê dibirin ji axê re, Hesênê Cemîlo re, Beranê dibirin, torbek. Şekir dibirin, bulgul dibirin, çîk dibirin. Ha babê vî şemû sokê min er got be Hesene Cemîlo ne zilam na em ser goşt û girarê sekîna. Wan 50 kilo goşt biriyê kilo kilo. 50 kilo bulgur birî, 50 kilo birinc birî, 50 kilo. Abê kerem ke ev ji teheziya viya me yê. Erê. Vir cihê me nî jêrî go em lê Fatihê xwe dixwînin jûr jor jî me goya em cenazeyê xwe ji metrepola li kû de bitînin. Wê rojê mesela kî tê li vê jor radikeve. Jor radikeve döşemelî yanî yatax matax tê de ne em döşemelî li wir dimînin. Ê vir mezelê we nin? Eh ev jî mezelê me yê. Li kû de cenazeyê me çêdibe em heft salî xwe jî tînin li gundê xwe. Ji derve hûn nahêlin cenazeyê xwe? Na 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 kesinlikle cenazeyê me li Ewropa jî çêdibe em tînin. Em tînin vir. Hûn dê vala cê dayî bavkê me. Ca heyda bi mesela her teezî gotê ca dirin ser mezelê xwe paqiş dikin. Li vir Fatiha li wan dixwînin. Muxtarım li gund îro ku em bêjin hûn debariya gundiya li ser çi ye? Niha vî zemanî debariya gunda li ser heywana ye. Genellikle heywan in. Rezê ku dibi şîre ji bo dimsê ye. Yanî tu sosyal yaşama wilo xweş tune lê em geçima xwe em welatê xwe hez dikin em terka welatê xwe nakin ji bo wilo em li vir jiyan dikin. Ê li vir çû çû çêdibe? Mesela tirî çêdibe her türlü çiş çêdibe ne imkan elverişsiz e. İmkanê me mesela ku wilo em bên yatırıma lê bikin ew güvenliga me tune ew rehetiya me tune. Mesela em İş adamın insanın me yani tên go mesela li vir karibin hizmetkê bikin ew güvence tune. Ebkî ne rahat li vê bölgê mesela insan. Ji bo lo yaşama me mesela özellikle hayvancılığı, rezin. Tabi patat matat artık millet ebkî çî wî patat matat ekmiş dikin. Yaşama me ser vêna ya welê. Îro muxtarım miletê wê bixwaz veger gund. Çawa dike? Îmkana wî heye ku bixwaze vegere, îmkana wî heye. Ha me goya însanê me hemel Adana îro îşa da mîne. Em dixwazin bên tiştna li vir bikin lê bes ji ber ku ortam nexweş e. Yanî ez çawa bêjim em nikarin bê bînî ziman mesela ji ber ku ew guwence tune. Örneğin bê vê dekê adam yatırım kê bike kare mesela sibe pêşerojê wê wê yatırıma wî tasfiye bike ji bo wilo nayê. Em jî ê gund jî yetersiz in. Îmkanê me Wulqasî maddî olarak em zayîf in em vir jiyana xwe bi vî şiklî dikin yani. Baş e. Muxtar dawetê we tehezê we îro wexta hûn gunda tînin ya da ê kevn ê nû. Ew baş bû. Mesela niha behsa teheziya kirin hevala jî kultura me nî berê bêtir baş bû ji aliyê teheziya de. Çima mesela malbat berê madûr îmkana wê elverişsiz e. Mesela gundî ji gunda dihatin tehezî êgo çewalik Mesela şekir tanî, êgo çayê tanîn, êgo genim tanîn. Yanî ew malbat wego wek mîna teseliyekî bû. Ê niha mesela cenazeyê me çêdibin ew malbatana tenê bi xwe çîk dike. Yanî ew îmkanî ca yemeklî û falan ê belkî bi çawî tune. Belkî îmkana wê verê siz e. Îca çawa dikin mecbûr dirin xwe dixin bin deyna û bo ku macûyetê göstermişî wî miletî neke ê ku hatine teheziya wî xwe dixin bin deyna û ne rast e. Teheziyê niha me goya dibê niha mesela îmkan çêbûnî teknolojî bi ereba tên. Berê mesela însan bi niga da niha got cenazak li deverkê çêbibe û got îmkan tune be araç tune be narin wê teheziyê. Berê ew newlo bû ji deh kîlometre ba jî bi niga çend rîspîya xwe dida hev dihat ew mal teselî dikirin alîkariya hev dikirin yanî kultura me rê berê gelkî baş bû niha pê nerazî me yanî çika niha. Yanî tiştê ku berê me bavê xwe mesela diçûn got diçûn navê wan çî bûk mûka dixwestin ya îca ew ji wan re dibêjin nokê şekir. Em carna zaro bûm, bende bavê xwe bûm. Me got na bavê me şekir ji me re bîne, şekir bîne. Îca got tanî dida me nokê şekir. Ew şekir me nedixwar, me ji xwe re pê dilîst. Me digot me ne tişkî wilo yanî wilo pêr em pê kêfxweş dibûn. Em diçûn ortama ev teknolojiyê niha tune bû. Zilamê dikev ji me re çîrok digotin. Mesela tiştê ku hatibû serê vî miletî wek dikirin wek çîkê mejiyê xwe de wilo ji milet re digotin. Wilo jî ana menî êvarkî jî wilo derbas dibû li van gundan. Em malbat bûn ji dîkê hatibûn hevdu nehêşandine. Ew axaliq sîstemî jî di vir de qebûl nekirin. Yanî çawa ew meydan nedan nebaşiyê li vir sixintiyê wilo çênebû. Lê gundê derdora me mesela dikik kiribûn. Bavê me ji me re digotin îşte wilo kirin ketine pêşiya filan kes wana tune kirin. Yanî hay wan. Kuştinê jî mesela cenazeyê wan nizan bê ku ne gundê dor mala me sinor çê bû. Ê sax bi muxtarım. Em kêfxweş bûn me te nas kir. Hûn ser çavar hatin. Em jî kêfxweş bûn ji bo alîkariya we, ji bo hatina we. Ha zemanê me de belkî ev îmkanê wilo tune bûn. Me kalik û bapîrê xwe nizanîbû em ji ku hatine tam me wilo rex falan. Ama ji niha jî îro pê bi xêra îşanê wek we wê zarokê me, torinê me li me guhdar kin en azından kultura xwe winda nakin û ser çavê me re hatin. Ya Ala selamet. Merhaba. Kat çawa yî? Sağ ol, Xwedê şer bi xêr hatiye. Sağ ol, kam kayê te nas bikin? Nas bike, muhasebeciyim malî bişewirim, qizil de dişuxilim. Navê te çi ye? Navê min Orhan Kösen. Tu ji kîjan gundî yî? Ji Goliyê ne, Goliya Fila jê dibêjin. Goliya Fila ye? Tu ji Goliyê yî? Erê wî. Her mor jî la. Goliya Fila yî. Hinek sê çar malê Fila dê hene. Hîna heye. Heyne dê hene. Ve îro îşê te li yestê çi ye? Wallahî îro ji bo bi a rastî ji bo te ez hatim. Ji bo me hat. E. Baş e. Malî ava. 20 rojê berê jî li vir de bû, li vir bû. Erê. Ez ê bihatam min lê wa tu jî tê me got me hev re hîn xweş. Baş e. Tu kê xweştir bû. Xweştir bû ne we rê? Wala xweş. Erê baş e. Gelekî xweş. Baş e. Ka yestê tu kar ji me qala çi bikî yestê? Xwedê yestê gundî xweş e. Hebkî di newalê de ye ama bayê wê hênik e, bayê wê xweş e, paqij e, însanê wê durist in, mert in, mêvana hez dikin, cömert in. Û li sê çar sal em tên em jê têr nabin. Her sal em tên. Elhamdülillah çok şükür. Em rezê xwe ji vir dikirin, dimsa xwe jî çê dikirin, bastêqê xwe jî çê dikirin her sal. Û em car derin mala. Baş saet xweş. Em çûn goliyê jî tê me re were? E çawa? Ê baş. Wê em çûn goliyê me hêtir hevdu li wir bikişînin. Te ji wir tam qal bike. Çû goliyê em ê werin de. Ez ê te li wir bihêlim ez ê veger. Çima? Yani ba rastî ez vê dira ji goliyê pirtir hez dikim. Ne war e. Ê baş. Kesê çiyayî ji beriyê ez çêtir hez dikim. Ev xorta kî ye? Ew kurê min e, kurê biçûçik e. Navê wî çi ye? Ê ikî numarayî bîya. Mîr Elî ye. Mîr Elî ye. Baş Xwedê ji te re bihêle. Xwedê pêxember ji te razî be. Em ê hevdu bibînin. İnşallah. Hadi dem baş. Merhaba ji te. Merhaba ser çavê min. Em îro kîjan gundî ne? Îro hûn li Yestê ne, gundê Omeriya, Baxlî Mesertê, Neqeba Nuseybîn û Mesertê de ne. Baş e. Em karin te nas bikin? Ez Bahattin Qeya me û ji gundê Yestê me. Kalkê te wan? Kalkê me ji wêran şar hatine Omeriya. Ji wêran şar hatine Omeriya. Li vê dirê tinatê heye. Çûyî wê dirê kalkê me bûyî şivanê axê li wê dirê. Li wê dirê lawê axê kuştiyê. Piştî ku lawê axê kuştiyê, ji wê dirê axê axê gotiyê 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 dizikî me heyê heywanê me dibin. Kalkê min jî. Ji axêr dibêje, axe sîleh dideyê, dibê kî bê heywanê te bibe, wîna berra deye. Ez emir dikim, ez hukm dikim. Kalkê min jî bi şev ranazê heya sibehê. Li wê dirê nerigo êvarê bi şev derî vekirin, deriyê heywana vekirin, ketin nav heywana. Lawê axê û 3-4 hevalê xwe ne. Kalkê min jî berra dideyê, lawê axê dikuje, dimire, dikuje. Piştî wêna deng diçe axê dibê wele lawê te dizê me lawê te hatiye kuştin. Axeş kalkê mir dibêje dibê me emir kiriye. Îca li vê derê tiştin bi te bê wê bi heyfa layê xwe hilanî. Ene îşî têra xwe heywan bib û ji xwe re li deverek di yerleşmiş bib ave bik. Li wê derê tê miştînê. Tê miştînê li gundê miştînê zarê wî pir dibin. Yalnız kalkê me Yezîdî bû. Bi dûr Müslüman dibe li vê derê û li wê derê fireh dibin. Ezbeta wî pir dibe, zarok pir dibin. Dirin mesken hin ave dikin. Tên golê, golê heye li vê derê, Baxlî Me'ser tê yê, li wê de ave dikin. Kewarêxê yê, Xirbê Mamitê yê, Rişwanê yê, Yestê yê. Ev lawê del in. Kalkê me del e. Piştî ku ave dikin yalnız kalkê me li Miştînê dimîne. Birî wî ew tên van dera ave dikin ew li Miştînê dimîne. Li wê derê zavê xwe ew û zavê xwe di nav wan de qerqeşe derdikevin. Li wê derê qey zavê xwe dikujin. Piştî ku zavê xwe dikujin ji Miştînê derdikevin. Dev ji milkê xwe diqerin, dev ji malê xwe diqerin. Vedşêrin, gawa ku vedşêrin qey milet wan dibîne bêxistinê kî dirê ew cenazeyê wan, zavê xwe, enîştê xwe. Li wan mikur tên. Dibê di filan derê de yî. Derdixin kalkê me ew derdikevin. Kalikî min tê du birê hebin. Yek tê kewarêxê û yek dire şikeftik li di neqeba me û hagiya heyê tariş tarişê wî pir e. Dikeviş em jê dibê şikefta Hesen. Navê wî Hesen e. Ev kalkê mî di navê wî Smaîl e. Piştî wêna ka çi qeysî dimînin li wê dirê. Hanê axa sîstemî bûye. Berê axa sîstemî bû. Li Kewarêxê jî şer derdikevin. Axa sîstemî bû. Qarşî hev tên çatişma derdikevin li wê dirê. 3-4 heba ji hev dû dikujin Kewarêxê. Piştî ku hevdu dikujin, miletê me ku berê hatine Kewarêxê, gotine ji qeysê ku ev em kalkê me ji me re ezbeta me dibê mala Heyşko. Dibê bela ji vir herin. Piştî ku dibê bela ji vir herin, axa jî sindolkê de vê de ev derê berê gundê me ev pehna wiha bû. Jêr digot sindolkê. Eh. Axa li wê derê bû bina wa qesir hîn heye, qesra wî na. Eh. Tên wê derê li wê derê Ka çi qeysî dimînin? Vê derê av hebû, wê derê av tune bû. Berê ev îmkan jî tune bûn. Ava me li vê de hebû, ev bîra me tarîxî bînayî. Yanî em nizanin kevnar e, kalkê me jî nizane bê kengî çêbûye. Ka Roma împeratoriyê, ka Selçuklê împeratoriyê, ka wan tarîxat çêbûyê, ka kengî çêbûyê nizanin, em nizanin. Bi mana avê ji wê derê gund dadikeve vê derê. Gundê me. Pir xweş e. Miletê me hemû çik yek in. Li vê derê li gor berê tarîxa me ku me dî not malin 100 mal xanî olarak heye. Hema ew mal wel qeysî li vir tune ne. Derketine, çûne şehra, çûne bajara. Amca te qal kir te got em ji vêran şehîr hatinin. Belê. Mervê we li vêran şehîr henin? Mervê me li vêran şehir hene. Gundê me berê Yezîdî ne. Nêzîkî ma yê dibê mala Qenco Ahmet Türk wan. Ji wan û avir de yê aliyê nêzîkî ser riya Mêrdînê wan. Navê gund çi yê? Em navê wê nizanin. Belkî ez nizanim hema Yezîdîn jî ew li wir in, Yezîdîn in. Û girê ser li nav wêran şargava tu der seba cina. Ez nav wêran şargava tu diri ser riya tu diri ceyran pinal destê rastê yê. Girê girê mîrayê jê got girê mîra li wir henin. Ez çûm wir. Heta evalkî xeylê me li Almanya çûbû rehmetê em çûn ser tirba wî jî. Anîbûn wir. Yani mervê me li wê derê hene. Gundên me hene. Pênc şeş gund hene li wê derê. Bê mesela axê û şivanê wî Kurka Çeto jî qal kir. Li Kurka Çeto go wan jî go kalikeke me yê. Belê. Hûn û Kurka Çeto çiçika we heye? Têkiliya we heye? Em Mulqeysî nizanin. Ew jî ji wê derê hatine. Ew jî ji wê derê hatine. Apê go kalkê me Simo heye. Ji Kurka Qesra Qenco. Ew binyatkî ne û em del in. Kalkê me del bû. Yezîdî bû kalkê me. Eh. Û gundê me nêviyê wî jî yanî nêviyê wî jî gundê me ji Dêrikê ji Dêrikê Kayê Mazî Dêrika Kayê Mazî hatine vê. Ev jî Ezdînkî Zêndînkî em Ezdînkî Zêndînkî yanî ew jî hatine vê derê ew jî em Dêrikê merivê we henin? Dêrikê hene he. Gund min tu zanin ya? Gund ez nizanim ew zanin zarê me nî go. Em gunda nizanin. Mesela ê kurka çeto çûne Heboşiyê. Ê we gundê û Tamam merivê me gund jê li wî jê. Heboşiyê nin ê we jî. Li Qiziltepe hene, li Bergê hene. Ê Dêrikê em nizanin. Em wil qeysî, em wil qeysî, em nizanin wil qeysî. Delîk hinek dibe del ji alê Şengalê hatî û hinek ji we dibe çika Qenco hatî, qesra Qenco hatî. Ya tişkî kalkê we ji wer berê gotî heye? Tişkî go kalkê xwe me nedî. Ana kalkê min, min nedî kalkê xwe. Du kalikê min yanî rehma Xwedê li wan be me her du jî nedîtine. Bavê min jî behsa wilo nekirine. Yan li ba zilamê di mezin ez rûdiniştim wê dirê ji min re ev behs dikirin. Digot ji wir hatiyê. Û em li vê derê em terka gundê xwe nakin. Em jî em jî em em li vir çik nakin. Hema got dibe van vî zemanî em bêriya vir dikin. Em tên topraxa xwe. Li gund çend bavik heye? Li vê derê Li vê derê çend bavik heye? Li vê derê du bavik hene. Na henin erê. Ezdînkî hene û heşko heye. Ya de boş ver tu hemî ew yek in Xwedê ji te razî. Wî heşko heye û hezdîn heye. Yani du qism, du qism. Wan bavka çend heb bavikane hene? Wana ê pir dûr in ya ê nuh in? Nana ê ê ê dûr jî hene û ê nuh jî hene. Yani hem. Lê kalkê me çend bavikin ana em? Çar bavikin. Kalkê me mala hemû hene ji wan re dibe Poyraslar. Ê kalkê me Hesen in ew. Û ê kalkê min Ismaîl, kalkê min Birhîm û kalkê min Melik heye û kalkê min Mihemed ko heye. Ê mala din? Û ê mala din Guneşler hene û Altunler hene, Qolimanler hene û Yavuzler hene. Çar mal. Û jî çar mal in, ew jî çar mal. Û û merivên me nîdî jî hene ji golê hatine. Ew jî çend malê wan jî li vê dirê hene. Yanî ew berî me jî hatine. Ew berî me jî hatine yerliyê vê dirê ne. Hema genîşlemîş nebûne wek me. Ew kî ne? Ew jî dîrekçîler in û oral û dal. Oral û dal û dîrekçî ne ew jî. Ê îro hûn li gund tebariya we çi ye? Îro li gund tebariya me rezên me hene, herdê me hene, çiftçîlix in. Hûn li herdê xwe çi çêdikin? Em li herdê xwe em petata diçînin. Herdên me qenc in. Em petata diçînin. Rez in ê tiriyê. Buxdayî diçînin. Tirî kîjan tirî li cem we çêdibe? Tirî tiriyê şîre, tiriyê dims. Rast e, herdê me rast in. Milkê me pir bedew e, pir baş in. Ava we heye? Ava me berê vê derê çem hebû. Vê derê çem hebû. Çem diherikî diçû heya hagiya kurikê ava me diçû wir. Îja evî sal 20 sal, 25 sal belkî zêde jî çêbûyî. Ava me nî got diherikî zwa bû. Îja ana me bîr kolan e. û em av didin. Baş e. Ê îro hûn li gund tedî berî ne televîzyon, ne radyo, ne çîk hebû. Belê. Wê çaxê we çawa dikir? Berê li gund şebêrk hebûn. Me digot şebêrk yanî diçûn malikê sohbet dikirin ji xwe re. Hikaye digotin, çîrok. Berê me digot çîrok. Zilamên mezin ji me re mersele digotin, hikaye digotin, çaya xwe vedixwarin, sohbet dikirin û havînê jî dihatin vê meydana me rûdiniştin ji xwe re milet. Ê tu karî ji me re qala wan çîrokê te, wan civatê tê bîra te, we çawa dikir, qerfê we, enekê we, tu karî ji me re qala bikî? Ne enekê wan behsa heywan difirotin hevdu, alişvêrîşê. Çilo dikirin? Fel hev dikirin ya Ya gokarîba fel hev dikirin. Berê tişkî mey di tune bû, berê berê tişkî mey di tune bû. Îca dûr radyo derketin. Dûr radyo derketin ew radyo çîk bûn. Çikê wan hebû, mocê wan hebû, bastirmîş dikirin. Ji xwe re îca got miletê me lê dinerîn Digo ya ev çawa diştexilin? Digo ev ev textgeha û di nav me de çawa diştexilin eceba? Yanî me nizanîbû wê çaxê. Wê çaxê cahiliyet bû, wê çaxê oqulê me tune bû, me nexwendibûn. Îro miletê me dixwînin, doktorên me hene, çikên me hene, ewkên me hene û em li em li bajaran in yanî. Çîrokek têke bîra te heye çûkanî ji te re tine gotin. Ew ew eciyê me ew eciyê me zane îşê. Em ê wî gotin. Ka ca misada we be ez ê bigêm gundikî mesken heye teheziyek. Lazim e em em bikin we de erebe bende min e. Tamam mala te av. Sağ be ji bo tişta. Û û ser çavên me jî ratin. Ola ev te derew kir. Abi merhaba işte. Alan ser çavên min bira tu bi xêr hatin hûn bi xêr hatin ser çavan hatin. İşte razî be. Kam karin te nas. Ha ez Şêxmûs Demir im ji gundê Omeriya hem merd bê gundê Omeriya û hem merd bê Delikî. Em jî bi xwedê Em kîjan gund? em jî bi xwe nemazanin. Ana tu bi kîjan gundî? El Yesê me. Gundê me Yesê îca ji Yesê jî re Cana dibê hûn ji kîjan welatî ne mesela li devera em dibêm ji Omeriyan e. Gelek gundan re li vê de çewrak me heye dibê Omerî. Û wekî din jî bavê me wan, kalkê me wan ê tiştê ku ji me re gotin digot em delekî ne. Delekî jî wilo me digot ev del çi ye vir di wê de got del Yezîdî ye. Digot del Yezîdî ye. Bavê wan digot wila wila em ji miştînê kalkê me ew digot ji miştînê hatine ew rast e. Ama bi tarîxa wilo aş par zêde ez nizanim. Kê me e e kalkê me min kalkê xwe nedî. Zaten bavê min zaro bû digot kalkê min du jin anîbûn. Bavê min û apkî min û metikik min jê çêbûbû çûbû ji xwe re jinik da anîbû. Çûbûn cem xwe wan a mezin xwe wan bû. Xwe wan li wan nerîbû mezin kiribû. Yanî hemen hemen sêwî mezin bûbûn texmîna me de. Li gor ku bavê min me digot. Yanî erda jî jin nanîbû ji bavê xwe cihê bûbûn. Kalkê me jê dibê mala Elî ku ji me dibêje. Berî niha ew ê ku ştexilî berî niha layê me dika min bû. Xwe bavê min bû. Ciya wî xwe bavê min bû. Û ji wan ji wê Pîrka me yê dijî çend apê me yê di çêbûne. Ji me re dibê mala Elîko, Suadiyê me Demir e. Ha ji layê apê ev hene, Yildiz hene layê apê me nin. Fîdan hene layê apê me nin. Çinar hene layê apê me nin. Kaya hene layê apê ev hene. Yanî heme ji bavikî bi rê ketine. Wego niha darek ji şaxê wê çêbibin. Yanî koka wê bavik e. Îca ji wî wê ji wê ji wê kokê mezin dibin, zêde dibin. Delikê dibe 12 gund in. Bi Xwedê ez wêna tam ne ez zanim delikê hene. Dibêz bêjî ama çend gund jî nagoyê yek ez jî ji xwe re dibêjim kendî ke na ez xwe ez xwe yarxilamî jî dikim. Ez dibê mesela va emrê min bûyî şiyest xelk ji min dibê delikî ez çilo nizanim bê delikî ji ku hatî kî yê em çend gund in. Ya li gund Debariya we çi ye? Debariya me berê a berî ku em herin metrepola welata me li vir erdê me hebûn ufaq tevek erdên me hebûn qiraç in zaten erdê me heme ne me avî av hebû ama av nedidan. Qiraç bi ser heywancilixê bû ser reza bûn em mewsimlik diçûn li Edenê dişxulîn. Ê genc, tedî ê xort em diçûn me emaltî dikirin, me simî, me çorek difirotin, me qere borsaciliq, çixare difirotin, mehekê du meh em dişxulîn me tanî, tanî dida malê, gê çima me ser van tiştê wilo bû, ya me, bavê me ji xwe re genim nedikirin, genimê xwe dibirin êş, nîsk nedikirin, nîskê xwe dibirin ji xwe re diyertin, ê go zêdî wan bûn difirotin, rûnê heywanê xwe ji xwe re difirotin, hêkê xwe dahî, sabûnê xwe wan tiştê xwe bi hêkê mala xwe dikirîn. Yanî ji mecbûrî bû ha. Ew ê berê feqîra ji mecbûrî ji siya marokê goşt nedixwarin. Îro ro tu ji kêr dibêje dibê dolaba min tije goşt ê. Wan însana belkî ji siya ma mesela ez ê örnekê a gerçek ser bêjim. Bavê min nigê wî got nigê min lêşê. He. Tab ki qutbik deqakê. Min bavê xwe bir textor wê çaxê emar tune bû. Li Edenê sadece li bacarê hebû. Ya em ê gerçekayê bêjin ku em zanibin bê kaş çi hat. Min bir amarê wî kişand. Me amarê wî kişand me anî ba doktor. Doktor jî ez nas dikirim. Nexweş mexweşê me gundiyê me wilo min dibirin cem. Min dît doktor lê nerî. Got Şêxmûs, got ben babanın neresinden ellersem yani bine bêje qonyê bînim ku. Got neresinden ellersem zarar veririm. Ya min got xoca niye? Bu neden kaynaklaşmış? Min dî got bax. Got ben bunu sana söyleyeyim mi? Min got söyle. Got baban zamanında got bakımsız kalmış. Vitaminsiz kalmış, kendini bakamamış. Hep böyle şey kalmışlar. Ondan dolayı bütün kemiklerine gelmiş. Yani bakımsız derken. Ji mehekê rokê digo ji heftê rokê ya 15 roja rokê digo îro ra şuştina me ye. Digo îro digo îro ra şuştina me ye em ê xwe bişon. Îca ê got çû ser çem ê got dihatin ji xwe tanîn malê îro mesela îro jî em dixwe dinerin em ê sibê duşê almiş bikin. Em ê navê rê dûşkê almîş bikin, em ê êvarê dûşkê almîş bikin. Wan feqîra ez ter bêjim sibê mesela cana jê xwarina xwe belkî du roja dixwarin. Ya girar bû, ya nîsk bû, ya meyîr bû. Tiştê ku malê ku ji wan çêdiba ha. Ji bo wilo ew însan baximsiz diman. Go go ben senin babasına go baban go bakımsızlıktan gelmiş go bu, bu adama. Go ben şimdi ayağına ellersem go bir tarafına fazla kaçar. Yani ji bo wilo ew însanê me nî berê Heme feqîra bi geçima xwe bi van tişta dikirin. Îca îro elhamdulillah niha mesela îro kîjan miletê me tu dineri êgo 20 êgo 200 dolimê wî 200 dolimê wî 500 dolimê wî di apartmana de ne bi xwe dayre de bi xwe niha ez mesela di apartmanê de me ez va hatim vir zarokê min wal werin lawkî me bû digo baba digo ancak benim ölüm gelir o köye. Min digo niye oğlum çima ölüma te bi ya digo baba tu vî gundî çi dikî? Ya min digo ez vî gundî mezin bûme el topraq dilê min vî gundê min dixe. Tamam ê te tu bi wê şêrînî ê min jî ez bi vê şêrînim. Mesela gund go geçima xwe dikirin ev bûn. Eyvallah. Îca ew bacanaqê min ka çû. Çû. Mine ez ê niha têkem çunkî gerçek Ez ê wela ez ê bêjim bila têkê bigo bila hem ji xwe bikenin hem gerçek rast bêje. Ne reviya çû got ne reviyan em lê bigota got. Ev li vir diri ber reza. Hîn em zaro nam wek van zarokan in. Diri ber reza rejê ê got berî niha diştexilîn. Diri dikeve nerigo yek ji xwe tirî tîni malê lê nerigo çi tirî û law dibê me elvir ber van reza me û me ev tirî negî ev tiriyê kê ye li ku yê. Diri dibîne dikeve dû wî re germê eyn wek niha piştî berî piştî niha mehkê zemanê tirî. Diri dikeve bin yewê dibîne nyewkê diçine nerigo a jê wir de hîn çêtir e. Wêna li ciyê wê dihêle. Diri ade. Diri ade û vî hawî 12 nyewan diçine. Sonê de diri nyewkê dibîne ku nêvî reşik e û nêvî spî ye. Dikeve bin wê nyewê, ew ê di hemî ji bîra dike, bin nyewa dihêle. Bin nyewa dihêle, ê xwecê reş jî yek ji wan ji eskeriyê hatî, ê got te got xilbê qeplo jî cê dibê Mele Sebrî hatî got birê wan e. Tê dibê bi Xwedê em ê bên serê panavê dibê keko dibê çi dibê Mele Sebriyê me hatiye em ê herin jêr tirînê biçinin. Ev jî xwe di bin nyewê dihêlê dibê ma xwe newê ji vî rezî hemê bê bin vê nyewê. Dirin tewfîqa Xwedê dirin ew bi rizê xwe zanibê kîjan nyewa wan qenc e. Dirin ser wê nyewê. Ev jî nerigo çara wî nema. Ziyaret jî li tenişta rez e. Ev jî xwe mirîtî datîne. Kefê bi devê xwe dixe û têla ew kêra xwe jî dixe destê xwe ev her du jî lê nerit tê nerigo vat bin yewê. A dibê bi Xwedê yek ji yekî birê wî bavê wî jê dibê Nûrî û yek jî Birahîm apê wî. Dibê bi Xwedê ev lawkî tenê yê bavê wî ev tenê layê bavê xwe yê. Yekî di birkî wî ev mirî dibê bi Xwedê wê me di hepsa de rezî wê me çirûmîş bike. Law bi Xwedê ziyaretê hacî keçî rezê me û ziyaretê lê xistî. Radikin radikin dibê law rabike te çi kiribe. Hayê wan nyewê wanî di tune ne ew hîn nedîtin ew nyewê goçî nîne. Jê wê got ew nyew tenê yî. De vir di wê de ew jî xwe dixelînin nav lepê wan de vir di wê de radikin kêrka wî dixin destê wî xwe vir ev hema paşê xwe ev dibê xwedê rabe ew jî dibê xwedê got ew paşê xwe bidin min. Saeta ev paşê xwe dêrê ew dibê xirp û direve. Direve ev ê dijnir di nyewa dibînin. Ê dibanê kê dibê Nûrî tu wer vê a dibê ho ho were nyewa di bibîn ê dibê ê ne dibê bala tu nizan çî min li gome te zem kir la gome zanî min a. Erê wala ev merselayî go go niha ji vir çû. Loma min got em hem wek fiqrayê însan niha got bêje bê qey wek şixulê fiqrayê ama gerçek bû. Îca bi Xwedê ev miletê me berê feqîra yanî gerçekten jî xweş bû jî û îlkel bû jî. Yanî li gor niha ez li xwe difikirim, ez ji xwe re dibêjim, ez dibê ya bavê me, ciya me, apê me, metkê me, xalê me vana çilo van ev geçim. Îca jin jî ji mer tanîn hem qelenê jinê didan, min hem qelenê jinê didan, hem rehet ji mer ayrî çêdikinin û van însana gelira wan bi van reza bû, bi van erda bû. Ê me niha îca em Em çawa dikin em yanî em piçika wan însana nayên ya yüzde onê wan em nayên. Niha mersana me nî ku em tên vir jî em dê bela gundê me. Winda nebin. Bela ew urf û adetê me yê kevn winda nebin. Ha wele wê winda bibin. Yani niha winda nebe wê deh salê de winda. Ama belkî van mana van cihazê we yê ku hûn hatînin ba me belkî Xwedê mana wan zarokên me, torinê me bibînin. Li vana binerin hey niha mesela ey ku em bê em delikîne. Got niha ew hebûn ew tarîxa me yê delikiya niha derxistina pêşiya me. Ma min ê xweşbîra bikirina? Na. Em me xweşbîra nedike. Ê belkî Xwedê îca niha zarokên me zanibin bi mala van tişta ömürlik bin, winda nebin ew bê ha min e kalkê me va bavê min gotkî kalkê me wilo yê, gundê me ev e, va bavê me ev e, va em vî awî bavê me em mezin kirine. Kalkê min bavê min bi vî awî mezin kiriyê, bi vî awî xwedî kiriyê, bi vî awî jin kiriyê. Belkî Xwedê ew bibînin, eşê hazir em birê hev in, belkî namûs bêvila wan keve, ew jî van tişta bibînin, ew jî rona bên gundê xwe. Mesela van niha mala min ledinê, zarokê min ledinê. Ew patatê got belkî we kişandinê jî ez hatim vir. Me bîr mîr wir xistinê. Her nav peta. Ha, yani ez xwe difikirim dêva min got got dêva got li Edenê herim 10 milyara 8 milyara heqê dolimkî herd îcara wê bidim. Û ê xelkê zê bişîn ya va gundê me heye. Ez ê herim li gundê xwe derbkê ev gundê me ev gundê me vala bibûn. Vala bûn bi ser xwe yasax bû guhan bên. Ez çûm ba qeymeqam xwe ez hatim ke ez tiştê wilo ebkî dîkim. Ez çûm got selam aleykum hey derî got sen nereye gidiyorsun? Ya min got ben kaymakamla görüşmek istiyorum. Vir di wê de ez çûm cem. Ez berra bi got yekî got wala got zorluyor got bırakın. Ez çûm selam aleykum aleykum selam min got sayın kaymakamım got ne var? Min got ben Adana'da çiftçilik yapıyorum. Hebkî lê zêde jî kirlo. Naka min deh dolim çand min got 50 dolim. Min 50 dolim çand min got 100 dolim. Min 100 dolim çand min rast bêjin. Min got ben Adana'da şunları yapıyorum, bunları yapıyorum, bunları yapıyorum. Ben bakıyorum ki köyüme geldim baktım. Benim köyümde o imkan var. Ben Adana'da bu paraları veriyorum. Adana'da çalışıyorum. Ben kendi köyüme hem işçi çalıştıracağım, hem geleceğini sağlayacağım, hem ekonomiye katkıda bulunacağım. Ben köyümde ekmek istiyorum. Ben köyüme gelmek istiyorum. Ben bu, Adana'da ekmek istemiyorum. Kağıt mağatın dan mı? Go git bunları köylülere, gündü amı valanı go git onlara imzala. Ya tiştin mişi tê nivîsî bûn. Me ew jî zaten me çê nekirin zêde û Xwedê bûlo çê bû hêdî diyem hatin û em ketin vê derê û niha aha mesele ev. He. Melê me melê me favî bû. Ez jî li vir im. Keleyê lo soba di erdê de ne. Ez jî sibê radibim ez şîşka şîşkê tije goş dikim ez dixim sobê. Ez dixim sobê mele jî cana nayê camiyê li ser xînî azan dide. Şevê ya îca tixana min xaniyê mû melê bi heve yê. Ê vî lapê me di arama de ê birincî qatin o. Tixan jî derdikeve qeyb şev dere ser xînî gava azan bide bêhna goşt tedî sobê de ya goşt. Gava derdikeve bajî lê dixe bêhna goşt ê. Ya min dê rokê ji min go go xalê Şêx Muze çi ter bêj min go bêj. Go kuro we go we go bêhna goşt ji soba te tê ji tixana soba te tê. Min go erê seyda. Ku çi got mala tu wê şevê goşt wê jî beqî min got erê min got mîda me'limî wilo ez ne got ez na seyda min got Xwedê ha mesela me goşt seyda ev got law qes siba goşt xwe min got ez elimî min seyda. He. Îro kev li gund Teheziyê we û dawetê we çawa bû? Ê berê yan niha? Ê berê jî wana jî. Min e berê gund dawet hebûn xweş bûn. Niha li gund dawet çênabin. Kes ne kî daweta xwe çêdike li metrepola dikin. Hemû bûni timayî, hemû bûyî menfaetî. Li vir çêkî deh zilam hene. Li wir çêkî 500 zilam heye. Te fêm kir bira min rast. Ê berê çawa bû? Ê berê dawetê wan li vir mezin dibûn. Urf adet hebû. Me çer dikir mesela. Me çer dikir mesela. Îro digo îro eneyê pîrek hemû diçûn wê çi qasê hebû ê gol 80%ê wan 90%ê wan. Serî de dest pê bikin. Wexta we diçû dixwest berê we çilo dikir? Min e wexta ku diçûn dixwestin ewilî çend însan bi xwe dibirin gundî bi xwe dibirin diçûn bavê wê digo mesela digo em ê bê li gor perê niha em ê bêjin digo tê sed milyar qelend bide digo na law ê bavê lêwik naştexile ê go bi xwe birine gundî ew wekî lêwî ne Digo la digo mala eyb ji te tu çilo jî bisîn ma xatirê me tune ê digo ma tune wel Qasim nuqtakê li hev dikirin. Got nuqtakê hev dikirin zave jî. Neçû cemala xizûrê xwe. Heya rêya wî venekirina. Zave yasax bû yanî gune û ya yasax bû ya gune bû me jî bi xwe nevzanîbû bê. Niha bi xwe qîza apê ma ma ji min xwestin çilo tu nerin mala apê xwe ya yanî em nema zanin ne yasax bû û ne gune bû. Me jî bi xwe nizanîbû. Niha jî hat xwe difikirim ez bê me çilo mudahale nedikiriya û me ne me nego ka ev yasax e ya gune e. Me ji xwe nedigot. Neyse em nediçûn cem mala xezûrê xwe. Heya digot riya zavê vekin. Wê zave here wê xezûrê jî jêr xwarina wî çêke, wê tişkî jî heya ku tişk ji me re nehişta ji qelen xwe me xwarin jî nedixwar. Te fêm kir? Me xwe nidigot tu jî got bigote mesela bi deh milyara bi deh milyona wê çaxê. Digot ya milyonek fidê çavê we, milyonek ne lazim, ma neh milyon. Nivdê me xatirê we me nidin nan dixwar. Ha me û dergistiya xwe heya me nan ya jî îştexalî tune bû. Ştexalî yasax bû, ez dîsa jî niha dibêjim. Em jî nema zanin, ya tune bû. Ama niha, niha berî ku hevdu bixwazin, berî ku bibin nîşanlî, bi sala, bi du sala, bi hevdu diştexilin, bi hevdu radibûn rûdinên, hevdu tartmîş dikin, hevdu ölçmîş dikin ka exlaqê. Ama li gor xwe ez dibêjim, ev, ev exlaqê na, ev düşünce na ji a berê çêtir e. Çimkî o hîç olmasa hevdu nas dikin. Berê mesele tu hevdu exlaqê hevdu nizan. Ha got tu li gund bû, te hevdu zanîbû. Ama got yek ji gundkî xerîb, pîreka gundê xerîb ji kum min zanibê el vir çi me? Weya ez ji kum qîza gundê xerîb zanim. Fêm dikin? Görücü usulî bû. Ama ê niha hevdu dibînin, bi hevdu re dibirûnin, bi hevdu diştexilin, bi hevdu dirin nan dixwin. Ka eceba fikra wan dirin ser hev, wê bi hev re karibin derbas kin, bi hev re nikaribin bi hevdu re derbas kin. Çimkî heyata wan ma bi hev re. Rast e. Fêm dikin? Îja we şîv xwar, mesela qedrê te girt, milyonek ji te da. Îja du wê çawa çû? Du wê çawa çû ma maca zemanê henê û rehelê xwestinê anînê got bîne. Ê we çilo dike we berê zêr pir davê ser? Zêr mine heft heft zêr çêdikirin. Hinka li gor qeweta wan, hinka heft çêdikirin, hinka pênc çêdikirin, hinka şeş çêdikirin. Ez texmîn dikim. Yanî en fezle heşt bûn, en az çar bûn. Ev zêrê mezin bû ji Mêrdînê tanîn berê. Na tu min li gor niha tu min îkî qatî bû mana tu min üç qatî mezin in lo ew tune nin a niha li Mêrdînê belkî hebin. Got diran jî zêr dikin. Tabî tabî ê min a a ew ez diyar bû ew mala xiz apê min çêkirin. Ji bo çi wilo dikin? Ya û ew usula wê gelecek ji par re usulik anîne wilo. Nîşan dikirin we çi wilo dikirin? Nîşan nîşan ne gava ku me çû. Na wexta diran dikir mesela du heb diranê te zêr dikir digot. Na xweşik bû. Na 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 na. Sadece ji bo xweşikbûnê bû. Û bûka ku diranê wê zêde zêr dikirin digot mesela xezûrê vê zilamê vê em mezin in perê wan pir in min diranê bûka xwe hemû kirine zêr. Ew hebû yanî şixulê wek şixulê kibariyê ew wilo bû. Du goca me hevdu xwe du rokê çûn ena wê adinî çaxê hinika ewilî pîreka se bûk li ser piyê xwe dikirin. Du pîreka bûk li ser piyê xwe dikirin, piyê xwe didan hev, bûk li ser avir wan rûnişt nigê wê bi erdê ve bû tanîn. Dûr vê taliyê, dûr ca ji min pê ve a zemanê min jî bi gumana min pîreka min li ser bergîlê kirin ez texmîn dikim. Tam xwedê min li dere wê neqelibîn tam naşên. Du rica ser bergîla kirin anîn. Ser bergîla dikirin anîn mirov ser xanî zavet ser zor disekinî şerbikî ku çûçûk bû hinik şeker dixistin hundirê wî ew şerbik zor hem bûkê jî li erdê dixist û zavê jî pere davêt bo ku zarok bidin hev. A wilo bûn. Wexta dihatin mesela dawet berê teyp saz maz tune we çawa dikir? Tembûra dixistin. Ev mesela şîriyê Fafê hebû. Niha ev birê min a ew û li kilîlkî me de dawa hev di sunet dikirin. Berê la hekaye berê başqe ne û bereketê berê başqe ne û ê niha başqe ne. Berê midî ji mer digotin. Ez niha jî min got çê zerokê ji alima bipirsim. Ê got gerçek kirîvantiyê bi hev re bikin dawa hevdu sunet bikin. Digot destmêja wan ji hev nakevin û li hevdu nawecibin. Rast. Wilo ji me re digotin em wilo elimandin. Heft roja mesela kirîkî me hebû ev birê min dawa hev di sunet kirin a li vir şigriyê şigriyê Fafî anîn niha çûye rehmetê û Husênkê Omerî û Xidir ku birê wî ye ji Ebîsê ne. Ew hersî min dîtin. Min dî min dî min dî min dî min dî hêk germ dikir hêk. Ez gêj ez mezin bûm. Hêk germ dikir orta wê hêkê qul dikir kevçiya wilo li hev dixist û hêk vedixwar. Şigriyê Fafî. Li mala me yanî ez camê al ser van bêndera bênder bûn. Ser van bêndera ji gunda dihatin, ji devera dihatin. Yanî urf û adetê berê hinek xweş jî hene. Û hinek jê îlkel jî hene. Niha ez hinkar dibêjim ez bêxwezka tim ew hebin û ji hinka jî ez bê Xwedê kir got çûn. Baş e. Meselek min li derek din bihîst go me go me hevala me anî go îna go em heynî nodêne go nuh min jê go xwake tu ji kujiyan gundî yî. Ê we jî tişmiştê wilo hebû? Yaw tu zanî çawa? Berê ev hebû. Mesele xort xort Lawik û keşkê mesele saygı sevgi hebû. Berê ne niha ez hîkayek din jî ji te re bêjim. Hebû bavê me û ciya me got got min filan kes min yek ji te re diyî keskî karîbû ji devê xwe vekirina. Keskî karîbû bigot te na ez naynim. Ya wê keşkê bigot te na ez nakim. Çû anîn. Belkî belkî rago anîn belkî hevdû dîtin. Belkî derkê ya hevdû dîtine ya hevdû nedîtine. Niha tu ji layê xwe re dibêjî. Dibê geç ya sen baba ben istemiyorum. La oğlum ev li gor me yê urf adetê min zane, mala min zane, bi rabûn rûniştina min zane, bi xwarina min zane, bi îşê min zane. Law ev kêrî me tê. Dibê na na cana ez zare miletê xwe dibêjim. Ez zana kal wan dikim te ez pirî. Ez dibê law go we jin anîn min e bê hûn zanin bi heywana bidoşin. Hûn zanin serî wûra çêkin. Hûn zanin nên pê vedin. Hûn zanin pelûla çêkin, hûn zanin basêqê çêkin, hûn zanin dims çêkin. Vêna ji wan bipirsin. Ma çima ew ji wer dibe law ma meaşê we heye, ma ka xaniyê te heye, ma sîgorta te heye. Ew ji wer dibêjin hûn jî vana ji wan re bêjin. Yani cana ez wilo hem nav espriyê re dibêjim û hem gerçeka wê jî ev e. Yani niha tu dirê qîz ketî dibê dibê sen çal sigortalı çalışıyor musun? Mesleğin var mı? Tamam tu jî wê bêj. Îja em têkevin teezya. Teezyê wey berî çawa bûn? We çer dikir, we çawa datanî? Abi teezyê me ê niha ji ê berê çêtir in. Teezyê urf û adetê berê ne wek ê niha bûn. Ê niha ji ê berê çêtir in. Çilo tu bê ez ji ê berê çêtir in. Ê berê gerçî nuqtak ê berê qenc bû. Nuqta qenc bû ne niha berî niha jî min ji te re got. Min got tiştên jî hene em bêxwezî berê û tiştên jî hene em bêxwezî Xwedê kir got çûn. Berê got yek gundê me dimir heftakê deh roja radyo pê nediket. Ya yanî heyb bû, guneh bû, saygısizî bû, radyo tune bû, te bûk natanî, Tişkî te hebû te nedilîdan. Xwedê Teala berê lawikek bidana wan dilîlandin, sîlah berdan ê got lawik çêdibûn. Ew tune bû. Ew qenc bû. Ema ji van gundê wilo zêde ya tek tuk dihatin. Niha gundkî me niha taziyek me çêbibe ji van gunda hema bi erebê xwe tê bine her gundî hema êvarê ya nîro 10 heb 15 heb ketin di erebê xwe tên. Ê gundê di tên, ê gundê di tên, ê gundê di tên elmê hevdû dikin dibê yek yesê çûyê rehmetê taziya were me herin. Mene ava berî nate dî ser got taziyek me ye. Ew li meskene. Min nava mel ku meskel ku. Niha wilo tune bû berê. Ema niha ew îmkan niha ev urfê ku niha wilo tên bêtir pir dibin, bêtir xweşî yê, bêtir dilê me li hev vedibe. Ê berê digo tazî çêdibû her kesî ji gor xwe mesela ê genim danî, ê heywan danî, ê çîk danî barî wî sivik dikir. Min e. Ê îro çawa ye? Ê wilo wilo hebûn, wilo hebûn ne li van. Çaxê bikin mesela çilo dikirin çilo. Me. Heme tiştê wê jê niha çêkir. Li li. Biştexila bê carî. Bê carî. Yaw berê berê wilqasî xwarin jî nedidan. Got dihatin cem mala. Rast tu mesela mala xwediyê kê çûyê rehmetê, bavê kê çûyê rehmetê, giya kê çûyê rehmetê, layê kê çûyê dihatin wê malê. Niha ew mal tune mesela çadirên va tazî hene. Mesela niha tên ê ku bi xwe destê xwe tînin Niha li cem el telê beriyê ji cem me ji van gundê me çêtir in ebkî hinkî çêtir in. Yardimê bi xwediyê ya xwediyê taziyê zaten mexdûr bûyî, zaten üzgün e, zaten rahatsiz e. Mutsuz e. Îcab ser wê alê wî jî ku maddî olarak zerara wî lê hebe guneh e. Yardimê bi hev re dikin. Yardimê bi hev re dikin. Hinek jî ew ji ba xwe mesela îro îro dibê ev nan a mervê wî filan mervê wî dibê îro ev mûlidê ez ê bidim. Îro tu îşê xwe jê ney. Ê di dibê mesela ez ê filan tiştî bînim. Ama berê tazî wilo tune bûn. Wilo mal tune, cihê taziya tune bûn. Mala bûn. Mesele mesela gundê got taziya wê tune bi çadirê tînin. Çadira mezin artık a tînin. Çadira dimînin. Ya. Yazarek. Na, ew tune li cem e. Ê ku xwendine henin, ê ku unîversîte mesela doktor henin, mielim henin. Ê kef, ê Ê kit na tune ne. Na. Peki ez ê tişkî ji te re bêjim. Husênkê Omerî dibê xirbê qeplo birincî ye. Ser yestê re dibê çi? Na, ew ser dibê yestê tim etmanî ni yestî. Yanî berê em Mehmûdkûya etmanî hebûya. Ji bo çi? Li cem ez însan zêde dide birin. Yek bûn. Gundî yanî di nav me de te dî bîska de ji wer got me got di nav me de ev gunêşter ji derve hatine ew ji wan re dibê ezdîn. Îca li gor got di nav hev de mane hemû bûn yek. Niha berê got mehkûmek dihat deverkê ez ê bêm ser wê jî. Got mehkûmek dihat yekî got ji deverkê mehkûm bûna digot enca hûn li yestê barinmîş bibin. Çimkî yestê îxbarî nedikir. Niha jî nakin. Dudê dudê çalî li hebîsê bûn. Bavê eke û melek û hikaya wî zanin muxtar ew mir qeze kir. Muxtarê berî niha ê hebîsê bû. Bavê wî kuştibûn. Ez gêj bû jî wela emrê min 10 sal zêde hebû, deh 15 sal hebû. Li dihatin gundê me encax li vir barin mij dibûn. Çimkî vir yeker bû. Berê dewletê wilo nedikir kî esker kî qaçax hebû ya esker qaçaxî ya. Esker qaçaxî dihat gund heme gund heme dixist îçtimê li vir. A rokê ez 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 li vir bûm. Ez ez mezin bûm. Nizan ne ev birê min bû, nizan ne yekî jî biçûktir bû. Destê giya min bû. Şev girtin ser gund berfê li virê. Milet anîbûn ber deriyê me digot çok qax. Tedî sarî ya berf şev e. Min dî giya me ew ew birê me avêt nav berfê. Got ya pere pere û ya çok qax. Min e ji bo firar kî ya ji bo mehkûm kî. Na îro layê te xelkê jî bikuje dewlet nayê layê te ji te naxwaze kî. Layê te digere. Wê çaxê gelek eziyet miletê me li vir xwar. Ê tu karê ji me Qala henekê berê, çîrokê berê de kir. Yaw henekê berê, berê wala hevalkî me hebû, yekî lawkê apê me, lawkê apê me hebû, ji evê yekî rişwanê hene li xirbê Mametê li vir. Got kuro, got ji xwe kirametê Xwedê nane re law. Got em nema karin ji kerê xwe re bê, got ez ji kerê xwe re dibê şoş reşo, got mala reşkotî bê min e ji me re dibêje. Got ez wî kerî difiroşim ez yekî gewr dikirim. Got ez bê şoş gewro, Got mala gewro dibê ji me dikire. Ji me dibêje. Got ez yekî pîs dikirim. Got hew jî yê pîsireyî. Got ez kerê xwe bar dikim tê. Got ez bê şoş pîso. Got mala pîsko dibê ji me ji me dibê. Got ez nema karim kerê xwe biştexlim ji bo Xwedê. Wala ev jî raj wan got jî ama û ji ev mala reşko mala pîsko mala gewro jî hene ha li wir. Digot ez nema karim kerê xwe tişkî bêjim. Digot ez çilo dibêjim got dibê ew dibê min ji me dibêje. Ê wekî din mesela dî li gundê li dora we ara we wan çawa ye çîrokê we û Ara ara me me wan berê xelk heydê diçûn heyda hev. Diçûn ba hev te dî dibê heyd barişê li hev hatine tiştê nebaş gelek nav mirov rabe tiştê pîs tune be. Îca got dibû heyd dibû sibeh got xec mêjê derdiketin wê ew qarşî me dêrcemêk xortê wan bihat nav vir. Ha yek jî av bû av av av. Em ê jî ji vir biçûna bi kevra rep û hey rep heya êvarê. Menê berra wan dana wanê berra me dana. Menê berra wan dana wanê berra me dana. Ro eydê. Yanî ji gor gundiyê berê gotê bor eyda wan. Yana wekî di dîsa qayîş û berberî hebû. Ew jî dîsa mana wan îlkelê axa, mana Mehmûdkî û Etmaniyê, mana van axa. Yanî her yekê komik xistibû telê xwe. Her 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 axakê her bilgakê yek anîbû telê xwe. Û ew axa cihê xwe di rûniştîbûn, ew milet jî dibû dijminê hev. Ew milet jî dibû dijminê hev. Ez ez ê hikaya xwe bêjim. Ez hatim vir kelekê kela mala Emoyê bay Bayasu ez esker bûm. Ji yüzbaşî ji wan re digot dernekevin filan saetê. Ê min jî ez Mehmûdkê û Etmaniyê û mala Silêman û mala Emo nizanim kî. Ez jî cam gundiya min got min e netirsin. Hayê we di we hebe min e saqin gul wan nekin ku sixtê wan tedî min wilo min gundî min got ez ê wan şiyar bikim ez ê bê netirsin. Ez ji ku zanim got hîn ev gundê me mala Silêman in baxlî mala Silêman in û ew gund ji baxlî mala Hemo yê û mala Hemo mala Silêman dijminê hevî berê ne ez pê nizanim. Neyse Gel zeman gît zeman min dî yekî helokek destê wî de hat ba yüzbaşiyê me. Ne dest du sê saet qediyan min dî çû min dî yüzbaşî ban min kir la got Şêxmûs got gel hele ez çûm min got emret komutanım. Min dî golan got doğru mu Mehmet Latif Yıldırım'ı siz saklıyorsunuz? Mehmet Latif Yıldırım yekî çalî yê. Tedî ev jî balî çaliyan ya. Tê dibê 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 komutanım ev me Fikret ye niha sax e loqinta bi beyaz wî dire wî demek ew bû. Dibê dibê gundê van wîna ew saxlamîş dikin û li gundê van û derê van e. Ha hey min got yo komutanım vir divê min dî got oğlum got depo çawîşini çar yani me anî ser çi? Me anî ser go go berê ev her kes kir terkî dikir îca min silah milahê xwe teslîmî çawîş kir û ez mam wilo. Ez dihatim gund jî îca. Îca berê işte ev tiştê wilo hemû keskî xistibû telê xwe wî axî digot her heywanê filan kes werîn. Ma karîbû neçûn nananîn na. Hayê van gundiya diçû heywanê wan digot her beranê mala Muska hîn jî hîn jî kîna wan hene ev tişkî wilo. Digot her wenî anîbûn vir şerê kiribûn û ew jî du beranê xwe datibûn goştê wî digot wela ev ev goştê beranê me yê lawa ez texmîn dikim. Ji wan re şerê kiribûn jî milet re hem didan wan jî. Digot wela em texmîn dikin goştê beranê me yê jî ama tij destê me tune. Îca wan axa berê îşte ev gund ama elhamdullah Niha kes wan ne wan taxmîş dike, ne karin bê em axe ne, ne axe mane, ne tişkî wilo. Yanî milet şiyar bû artık, çavê xwe vekir. Xwezî baş bana û xwezî axatiya xwe bana. Erê got baş bûna. Ha, mero xwediyê mero baş bi û hebin û nav însana mero baş bi super. Mero bê xwedî bi nexweş. Îşte wan sömürmîş dikirin, sömürmîş dikirin. Ê meselê gund Şerek berê mezin ê gowlo karibe bibe destanî olay henin. Yaw ê gundê me tune, ê me û van gundê de çêbûne. Derdor arê Ê me û van gundê dor me çêbûne sê çar heb ji hev kuştine. Ew jî ji bo malê dinyayê, ê ji bo hirmiyayê, yek ji bo rezê, yek ji bo. Ê wilo hîkaya wê heye, mesela dir ser Mesela kulo tedî Efsane em jêr dibin. Efsane hene. Ta serê wan di çewala de ne anîne serê vir jî. Ama en ne gihan bûyî. Ama merd bê dibê şerê mala Elî Ehmed. Li dara Mirada qey li ber wî zemanê li gor xwe li ber hikûmetê rabûne. Wan jî serî lê rakiriyê. Nana hinek jê ji mala Elî Ehmed bê jî ne ê ê dijî di nav wan e. Gelek in sê çar rişwanê jî di nav wan hene. Tu xwe biya qal kir ku ê me hinek serê wan birine stilî lê bedenê wan. Min e min e bira ez ji te re bêjim. Hikaya wê jî, şerê wê jî heye, hîn jî ev dibêje. Tu gişî zanî? Ez gişî tam net nizanim ama ez pê zanim ku tişkî wila ye. Ka ji me re tiştê tu zanî. Min e tiştê ez zanim, ev însan min e yekê reşwanî, xalkî wî, xalê xalê wî, bavê xalê wî bê çî. Çî te yî xalo? Apê ciya min e. Apê ciya wî ye, di nav wan de ye. Çend ebê dijî henin. Heta dibê dirin, ev ev li ber wan re dibin dîsa ew bi mana axetiyê yê dirin heta serê suxta digo hîn jê kirin li terê. Serê li ber melê nibê hinka wan zaroka serê wan jê dikin. Yanî stranê dibêjin ama çiqasê rast heyî tişkî wilo ama eb eceba ebkî zêde kirine eceba wa ku yê li wir radibin tên. Tên dara mirada jî hikûmet jî li wan radibe. Çend birê. Tamamî tarîx çend sal? Tarîx çend sal heye ya ez bê sed sal heyî. Sed heyî. Çünkü hîn li sindolkê ne. Hîn li sindana ketine vir. Ez wêra zanim. Heta guhanîne got serê got serê yekî ji wan bi zor tevsilandine. Got derbek li serê wî de yê got mana wê nas kirine bê ew çi yê. Nîşanek li serê wî de yê çi pê nas kirine. Ca dara mirada li wir dikevin ji keftê. Ew ziyareteyê ew şikeft jî ye, çûm hundirê wê şikeftê jî. Di rê wê şikeftê jî esker tê dor wan. Têr dor wan li hevdu diteqînin ê top mopê eskeriyê tavê xurtir e, davên wan ew davên hev dibê birê em meşter nego vana nek guneh in. Welxasim. Ew şerê dibê 20 roja dewam kiriye ew şer e. Na. Lê her kes ji 20 esker tu kuştin. Na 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 bira ev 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 qisa zemanda wilo hatine hev teqandine heya go îşê van fîşek mîşekê van ama en sone top avêtine top avêtine li rê şikeftê û ê go ji derve ne kuştine û heta serê wan xistin çawa anîne vir jî ha yanî anîne sindorkê ew wana belkî bavê min dîtiyê belkî diyî. Ya grûb min e, min ez terbêjim rişwanî bi wan re hene, bi wan re hene çend hebin ya. Serê yestê em bêjin texmînî yestê çend sal e? Çend salê vî gundî heye? Ê vê jêrê ya tev wir. Jor û jêr. Mesela jor çend sal çêbûye û çend sal berê hûn hatine jêr? Min e ez ez li gor ku bavê me ka ji me re gotine em pê nizanin. Texmîna jor û jêr 150 sal heye. Û 150 sal daketine jêr. Ya tev wir û vir. Vir sed heye. Û berê wir? Be işte çel sal e, 50 sal e, 30 sal e li wir mane. Min e niha li wir cê wê cê fişeka yî, cê ku ji hundir de tu tu kari bibînî, ji derve de duz nayê. Dor cor ciyê şerê wê jî heye ha. Mesela ev xaniye ha. Xaniyek val vir e, wê çaxe axe yî. Ew jî niha di zora wî de tu li vir lê dinere qul tê de di zora wî de. Tu dirê ji hundir de yan e. Ê ji hundir de dibînî bo ku yanî wî çaxî şer bûn. Şerê tivinga bûn. Şerê ev sîlah mêleyê mezin tu tiving bûn. Ê berî tu dibê 150 sal. Berî 150 sal ku ne ê we? Ya berî 150 salî berî niha wî layê me dikam iştexilî. Berî 150 salî îşte we ku got zê dîdîn li delekê li telê miştînê ne. Li wan deran e. Digot zavakî xwe kuştine. Dûr derketine hatine bi van dera. Hinek ji wan evê got got şikefta Hesen Birkî wan diri şikefta Hesen di wê şikeftê de zalim e qeya ew kalkê me. Tade li wir xelkê dikir. Digot heywanê xelkê jê dikirin. Digot rehnê wan jê dikir da wan. Pîrekî jî êş tê bêşkutê ew kalkê me nexweş e. Şikeftê de yê. Ban zarê xwe dikir dibê herin wê keçikê werînim. Wê pîrekê. Got pîrekê tînin ev pîrek got dibi sibe dire. Got dire ji wan ê got ew ê Hesen ê wî kalkê me Hesen zirar dayê wan û tade dida wan ji wan re dibê bi Xwedê hal û mesele wilo yê. Hesen ji filan ji keftê de yê nexweş ê li ber mirinê yê. Dibê li ber mirinê yê got hûn herin ê hûn heyfa xwe jê lînin. Wê çaxê tên şiva li gor got dibêjin şivanê wî dibînin. Şivanê wî tijna dixin ber dibê min em ê Hesen bikujin Û ev pez me ji te re kûçka bisekinîn. Kûçkê wan, kûçkê wan nên min şivanê wî pêr xayîn dikevin, kûçkê wî zeb dikin, ew jî dikevin ser, dikujin yek lawkî wî jê difilite. Gumana me ew jî kalkê vî jê difilite. Êdî dikujin di wir de û ev êdî jî li van deran e. Ca bi dûr ji wî gundê ji Kerawêxê tên vir. Yanî li gor ku wilo cana li me ba me behs kirin. Emrê me nacê wan tarîxa ama li ba me behs dikirin. Mesela ê go bavê min digo ê go kalkê min jê li gokê. Ê go kalkê min ji bavê min gokê belkî bavê wî jê li ji kalkê min gokê. Kalkê min jî ji bavê min gokê. A wilo yî. Em bi van tuan mabûn. Ji xwe re cemaet dikirin em jî xort bûn. Em ba wan bûn gênc bûn. Hinek serê me diman hinek tarîx marixê wan. Li serê me hebûn. Dönem ke li vir fermana fila dabû. Wê fermanê tiştê tê bîra we heye? Fermana fila li vir mesela na koka giya me macir e. Belkî niha ema ez texmîn nakim file ew pîrka me mesela berê ji mer digotin. Mela li vir mela însana digot ê got du dê file bikujî wê here cunetê. Ez niha dixwe difikirim. Ez dibê eceba wan mela ez Quranê de bû. Mela digo ya di Quranê tune qerembole digo ê got fila bikujê. Niha kîjan irqî de bi kuştin gune e. Mesela bavê, bavê pîrka me ev 1919 ev eva gojgur ba Erzurum axrê wan Rus ketê. Rus sedeqa ke min belgesela wê jî sêrêtmiş kir. A got zaroka wê destê wê dimre û li ser kopriyê datîne paşê xwe dê dibê nil di zaroka wê dimre lê vedigere. Tên. Ji wir direvin, ê ku direvin, ê ku di riya dimirin, ê ku li wir dimînin di şiyar de dimirin, li wir Rûs dikeve wir tên Diyarbekir toplama yerî. Yanî ez vêna li gor hem pîrka me heye ew ew pîrka min wêna ji me re nego. Lê ev belgesela wê tên li wir li Diyarbekir toplama yerî yê. Li Diyarbekir hinek jê bi îmkanê xwe derdikevin. Gol van de ra bölünmüş bibin artık kî derê û hinek jê jî dewlet wana dişîne. Mesela niha vê go Ekîman Ankara. Kurmanc li wir henin, gelek ciha henin. Hemû ji vê bölge ji wê ji wî tarîxê hatin Diyarbekir ji wir şandin devera. Pîrka min jî digot bavê min, bavê pîrka min radijî wê qîza xwe tîni vê kerawêxê. Ew wek vî lawkî yî. Wek vî tîni li wir datîni dibêzî herim zarokê xwe yî dibînim. Dire û venagere. Bavê pîrka min. Dire û nema vedigere. Ew gund pîrka min mezin dike, didin mêr, didin kalkê min, giya min jê çêdibe. Na me digot la digot ez zanim navê bavê min Mistefayê digot ew tê bîra min. Digot wekî de nizanim. Yani em tiştê wilo ev pîrka min bi xwe ji min de jerê ji me digot. Digot ez texmîn dikim em ji dor qere kosene wilo digot la o tişkî wilo tê bîra min. Îro em beniyest cê gerê cê mero seyranê bike heye. Ciyê gerê gotibê tarîxa wê şikeft meftê berê hene ê artıq mesela wa li wir hene li Yualê hene ziyaret dora me hene mesela va em cê dibê ziyareta rêka her salê ev gundê dor me hemi tênê. A we û kewarêxê A me û kerawêxê a nav milkê me de hê tedî ew mezelê xwe tînin wir. Ême mezelê me li bivireyê yalnız tê wir her salê gundî heme em berdê wek mesela tişkî ji te bêjim ya meha Nîsanê tênê artıq rokê bellî dikin. Şikeftê we dîrokî ne? Ê kevn in. Ke nizanin. Ke nizanin tarîxê wan. Yanî gelkî kevn in. Nêzîk in. A mesela wa duşa erêr pij malan e. Pij malan e. Va du du wir in. A wa yek wir e. A min a wa yek wir e. A yek pij vî pij vî kaşiya de yê. Yek du du aval vir in. Bêje artıq kîjan zemanî însan tê mezin bûne, heywan tê çêkirine. Pir in xalo yanî şikeft henin. Em çûn terê digot şikeftê diza. Diza dihat lê heywan meywan çê jê çê dikir lê xwe dixwar. Ê we ji derve. Na de me tiştê wilo behs nekirine. Me na me ne ne kalkê me. Tek yeker e gundê me tiştê. Ya zeman eke navin wilo li wan mesela ev şikefta got bê şikefta Hesen ew mana wê got ew kalkê me Hesen tê dikuştin ji mana wê dibê şikefta Hesen. Tamam em çûn wir yek ji we bela ji me re qal bikin. Tamam. Şikefta gişî. Tamam. Tişkî tu wekî din ji me re bê. Na hûn bi xêr hatin ser çavan hatin Xwedê kir. Tişkî din yanî. Go we ev ji me re go belkî wek berî niha min got zarokê me tornê me tornê tornê me hiç olmazsa Urf adetê me winda nabin û. Na wala strana nizanim. Ez ê Tirkî bikî ev jî sebra min lê Tirkî nayê ku sixtê tê dev Tirkî ber. Na na ez wan fêm nakim. Na abi. Yo û e o yo bende. Allah bi êvarê tu li vir belkî xwedê tu êvarê li vir be. Na la min em deqakê êvarê cem bibin. Ez bêkarim wek we. Were min ji xwe re rûnê ji xwe re biştexilin em ê vêna qapat bikin. Em ê ji xwe re têkevênê. Heya bo vek tu çilo vedike vek. Em ê ji xwe Xwedê kir ku hûn hatin ya niha niha belkî niha zaro nizan niha ev îmkane ev îmkanê got da niha ku em we ses pê xwe kin em we bibin ecê û vegerin jî bi gumana me em qedirê tiştê ku ev ji me re kiriye em vêna nikarin bidin we. Çîkî ev ez zanim ev ma em ereb dibê elatû. Û bi tirkî dibê ömür boyî. Û bi kurmancî dibê heya dinya hebe. Yani ev miletê me zarê me bibînin bak dedem böyleydi, bak babam böyleydi, bak bizim gundê me ev bû, deverê me ev bû, wê biştexilin, wê illa behs bikin. Bavê me hesreta wî bû. Min e. Digo kuro ma qey û nabên kalkê me ji ku hatî. Beyana ji bo wî ez dikim. Ê wî wefat kir. İşte niha niha em ji wer dibêjin En bê bavê me ev digo. Ê me cawê zarurê me lê biner wê bê min e bavê me ev gotiyê. Min e tornê me wê bê dedem bûne ev gotiyê. Kalkê me ev gotiyê. Ê me em dibê go ka eceba çiqasî ez wê îkna bikim. Çiqasî bîra min mayê, çiqasî ez rast dibêjim, çiqasî ez derew dikim. Ama ê zarokê me, torinê me, torinê torinê me nikarin bê belkî wê bê bax bû var. Ê ev heye. Ev meydan. Ev meydan heye. Ev hatî gotin. Min ev va kalkê min wilo digo, kalkê kalkê min jê kalkê min wilo gotî yani em dibê ser torinê xwe. Yani ev tişkî destê we sax be û mala we hezar carî ave û ser çavan ratin û bi xêrê hatin. Yalnız em wilo ev du bername. Heme qarışık in.